Hûn gudariya Radyo Rya Teze ji Moskowayê dikin. Silav û dema we bi xêr be gudarên hêja. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Rya Teze nuxte com. Îro şemiyê çarê sivatê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Vîrusa korona bi hêz û berfireh li cîhanê belav dibe. Dewlet rêgiriyan digirin ber lê pêşiya belavbûnê wekî tê xwestin hîn jî pêk nehatiye. Serokê Rêxistina Tenduristiya Cîhanê Tedros Adhanom Ghebreyesus li ser bangewaza welatan bo hemwelatiyên xwe ku li malê bimînin û dernekevin derve diyar kir ku her wiha dewlet divê alîkariya welatiyên xwe bikin. Ser rûpêla xwe ya Twitterê Tedros Adhanom Ghebreyesus nivîsî, Gelek welatî hejar in bê parastina aborî ne, bang dikim Dewlet alîkariya welatiyên xwe bikin. Li gorî Rêxistina Tenduristiya Cîhanê herî dawî rewşa ya herî giran ya pandemiyê re li Amerîkayê, Îtalya, Îspanyayê û welatên din yên Ewropayê hatiye ragihandin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres ragihand ku piştî Şerê Cîhanî yê Duyemîn korona mezintirîn krîz peyda kir. Ji mirovatiyê re aloziyên mezin anîn pêş. Guterres li ser bandorên sosyal-aborî yên vîrusa korona raportek ragihand. Ewî diyar kir ku vîrus û belavbûna wê cihan û krîzek aborî ku berê rû nedaye peyda kir. Got Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî ev krîz dikare bi hevkariya mirovatiyê bê têkbirin. Her wiha metirsiya rewşa Afrîkayê anî ziman ku degera belavbûna berfireh de dikare encamên gelek xirab xwe re bîne. Her wiha Guterres diyar kir ku di navbera 5 heta 25 mîlyon kesan dikarin karê xwe vinda bikin û di navbera 860 mîlyard û 3 û 4 trîlyon dolaran de vindabûna aborî rû bide. Heta roja îro seranserî cîhanê 1 mîlyon zêdetir kes koronavîrusê ketine. Raportorê Meclîsa Parlamenteran ya Konseya Ewropayê Borîs Tîlevîç bang li Tirkiye û Îspanyayê kir ku girtiyên siyasî serbest berdin. Raportorê Konseya Ewropayê Borîs Tîlevîç banga berdana girtiyên siyasî ji ber belavbûn û metirsiya vîrusa koronayê li hemû welatan kir û got ku ev biryarên gelek welatan yên berdana girtiyan bi sedema pandemiya koronayê berênî pêşwaziyê dikin. Heya niha cîhanê 1 mîlyon 177 hezar vîrusa korona ketine û zêdetir 170 welatan de 51,356 kes mirine û 210,199 kes qenc bûne. Amerîka di nav lîsta welatên cîhanê de li rêza yekem de ye ji aliyê hejmara ku vîrusa korona ketine hejmar gihîştiye 235,747 kesan. Îtalya di rêza duyem de ye 115,242 kes vîrusê ketine. İspanya rêza sêyem 13,238 kes, Almanya di rêza çaran de ye 84,264 kes, Çîn ku çavkaniya vîrusê bûye rêza pênca girtiye 81,582 haletan. İtalya bi hejmara ku ji ber vîrusa korona mirine ser asta cîhanê rêza yekem de ne. 13,915 kes û dûra rêza duyem İspanya tê 10,096 kes canê xwe ji dest dane. Amerîka li rêza sêyem de ye 5,620 kes mirin. Fransa rêza çaran 4,503 kesan û Çîn vegeriya rêza pêncan 3,318 kesan ji ber vîrusa korona canê xwe ji dest dane. 40 hunermendên Kurd ji bo piştgiriya gelê Îtalî kilama Bêla Çao ku bi Kurdî bi navê Çao Bêla hate amadekirin gotin û ser medya civakî belav kirin. Hunermendên Kurd di nav çend hunermendên weke Hesen Şerîf, Mizgîn Tahîr, Hozan Aydîn, Diyar Dêrsîm, Xelîl Xemgîn, Seyed Xan, Kawa, Rotînda, Serhed, Cerdewa, Heja Tirk, Dilovan û Ayfer Duzdaş di nav de ji bo piştgiriya gelê Îtalî ya ku ji ber koronavîrusê bi heftiya de karantînê dane ev stran gotin. Di dawiya klîpê de bi Kurdî û Îtalyanî em dê her dem bi hev re bin hate nivîsandin. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku du hefteyên pêş Amerîkayê gelekî dijwar û bêj dibin û got divê hemû Amerîkiyek xwebûna van her du hefteyan amade bikin. Donald Trump di konferanseke rojnamevanî de li Koşka Spî derbarê zêdebûna rêjeya belavbûna vîrusa Covid 19 Amerîkayê hişyarî da û ragihand rojên dijwar li pêşiya wan in. Trump daxwaz ji xelkê Amerîkayê kir ku pabendî biryar û rênimayên ji bo rêgirtin belavbûna koronayê bibin û got, Rewş di 30 rojên bê de ji bo gelê Amerîkayê. bi tevayî hestiyar e. Daxwaz dikim pabendî rênimayên bibin, ev mijar girêdayî bi jiyan û mirinê ye. Donald Trump ameje bi vê yekê jî kir ku rêkar û tevdîrên geşkirinê yên li gel Çîn û Ewropayê dê wek xwe bimînin û diyar kir ku li Amerîkayê tevdîrên ji bo rûbirûbûna koronayê dê di meha Nîsanê de girantir bin. Trump destnîşan kir ku heta niha ji bo zêdetir ji milyonek welatiyên Amerîkayê re test hatiye kirin. Serokê Amerîkayê da zanîn, Hedek me ji bo serkeftina di vî şerî de roleke me heye. Hemû hemwelatî, malbet û bazirganî dikarin guhertinekê çêbikin ji bo rewestandina vê vîrûsê. Ev yek erkekî niştimanî ye rûbirûbûna dem re li pêşiya me ye di 30 rojên bê de û ev 30 roj jî gelekî giring in. Ev gotinên Trump demekê de ne ku vîrusa korona Covid 19 Amerîkayê bi lezeke mezin belav dibe û rêjeyê tûşbûn û mirînên bi sedema vê vîrusê her roj bi awayeke berdewan zêde dibin. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku van agahî standiye û Îran planekî çêkiriye êrîşê leşkerên Amerîka yên Îraqê bike. Eger êrîşeke wiha çêbibe wê bersîveke giran bide Îranê. Trump li ser hesabê xwe yê Twitterê va ragihand, Gor agahiyên ku me bi dest xistiye û baweriya me heye Îran yan hevkarên wê Îraqê planekî çêkiriye êrîşa bibin ser leşkerên me yên Îraqê. Eger ev çêbibe wê Îran bedeleke giran bide. Serekwezîrê Brîtanyayê Boris Johnson li ser hesaba xwe yê Twitterê ragihand ku ev vîrusa Covid 19 ketiye. Boris Johnson ser Twitterê xwe gotiye, 24 demjmarên biherî de çend nîşanên kêm yên koronayê pê re hebûn û lema testkirina koronayê jê re hatiye kirin û li gor encama testkirinê derketiye holê ku ev vîrusa Covid 19 ketiye. Serekwezîrê Brîtanyayê dibêje, wî niha xwe karantîn kiriye, lê biriya vîdyokonferansa seroktiya hikûmetê û şerê li dijî vîrusê de berdewam dibe. Johnson herwiha nivîsandiye, Em dê bi hev re wê têk bibin. Desthilatdarên tenduristiya Brîtanyayê Sêşemê ragihandin, 24 demjmarên borî de hejmara halatên mirinê bi sedema vîrusa koronayê li Brîtanyayê 367 kesan zêde bûn. Û bi vî awayî hejmara milyon bi vê sedemê gihîşte 2091 kesan û 33718 kes jî bi vîrusa korona ketine. Ameje bi vê jî kir ev nexweşên mirina wan hatiye tomarkirin temenê wan di navbera 19 heta 98 salî de bûne û tevaya wan jî ji bilî 28 kesan nexweşên din hebûne. Li gorî ragihandina BBC Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî 900,000 dolar bide Koreya Bakur ji bo şerê dijî vîrusa Covid 19. Tevî ku heya niha tu biyarên yên vîrusê li wî welatî nehatiye piştrastkirin. Karbidestê Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî dibêje Koreya Bakur tevdîrên antîvîrus hildaye û sînorên xwe girt û karantînek mecbûrî ferz kir. Serokê Fîlîpînê Rodrigo Duterte gev li xelkê welatê xwe xwar û got, Her kesê ku dema qedexeya hatinçûyînê de biryaran bi pê bike û pirsgirêkan derxîne dê polîsê gule berîvan bide û bikuje. Serokê Fîlîpînê ku derengşev ji televîzyona fermî ya hikûmetê de diaxivî got, Eger kesek dixwaze xwe bide kuştin bila biryaran bi pê bike. Ev daxuyanî û hişyariya tund ya Serokê Fîlîpînî piştî xwepêşandana nerazîbûnê ya li bajarê Guazonê yê li nêzîkî Manîla ya paytext hat ku li dijî rêkarên hikûmetê yên ji bo rûbirûbûna koronayê hatibû lidarxistin. Gor amarên fermî heta niha li Fîlîpînê 2311 kes vîrusê Covid ketine û ji vê hejmarê 96 kesan jiyana xwe ji dest dane û herwiha 53 kes jî ji destpêka tomarkirina nexweşiyê li wî welatî heta niha baş bûne. Berpirsê Rêxistina Tenduristiya Cîhanê li Iraqê Wael Hataid ser amarên vîrusa koronayê yên Herêma Kurdistanê got ku ev pê dilxweş in ku ev yek jî piştrast dike xelkê Kurdistanê pabendî rênimayê ne. Wael Hataid got tişta cêk balkêşiye li Iraqê zêdebûna hejmara milyon beremberî bi hejmara tûşbûyan e. Rêjeya mirinê digihîje nêzîkî 75% ku ev rêjeyek bilind e gor vê rêjeya li cîhanê heye. Wêl hetayî daxuya kirine ger ev pêbendbûn hemû Îraqê hebûya, bêguman hejmara milyan li Îraqê kêmtir bûya. Berpirsê beşa hevalçûnê ya Rêxistina Tenduristiya Cîhanê li Îraqê ser rewşa Herêma Kurdistanê jî got, Rewş li Herêma Kurdistanê gelek erênî û ev cihê dilxweşiyê ye. Ev jî encama pêbendbûna xelkê Herêma Kurdistanê yê bi rênimayan ne. Li gor amarên Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê heta niha 190 kes Herêma Kurdistanê bi vîrusa Covid 19 ketine ku 61 kes baş bûne. Û du kesan jî canê xwe ji dest dane. Rêjeya herî zêde ya tûşbûna vê vîrusê parêzgeha Silêmaniyê. kêmaniyê hatiye tomarkirin ku 100 kes in. Hêjayê bîrxistinê ye yekem kes ku koronavîrusê ketibû li Iraqê roja 21 Sibatê hatiye tomarkirin û gorî amarên dawî yên Wezareta Tenduristiya Iraqê heta niha 694 kes li koronayê ketine û 50 kesan jî can dane û 170 kes jî baş bûne. Parêzgerê Hewlêrê Ferset Sofî ragihand qedexeyê çûyîn hatinê li Hewlêrê tên dirêjkirin. Lê asankarî li welatiyan re tên kirin û pêdaçûn piraniya rênima û biryarên pêşî de tên kirin. Qedexeyê çûyîn hatinê li Hewlêrê û li seranserê Herêma Kurdistanê heta yekê Nîsanê hatibû ragihandin. Gor parêzgerê Hewlêrê diyar dike dê qedexe bê dirêjkirin û Wezîrê Navxwe ya Herêma Kurdistanê Rêber Ehmed konferanseke rojnamevanî de ragihand qedexeyê hatin çûyînê dema deh rojên din dirêj bikin. Xuya ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê di xema hemwelatiyan de ye û tenduristiya hemwelatiyan pêş her tişt e. Evî teke jî kir pirsa azadkirina para girtiyan û zîndanan ser pêşniyaza Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye û komîteyeke taybet jî bo danana rêkarên pêwîst bo azadkirina beşek zîndanan de pê hate berdan. Berpirsên serbazî yên Amerîka û Iraqê ragihandibûn ku artêşa Amerîkayê sîstema Patriot li Hewlêr û bingeha serbazî ya Eyn Îsa li parêzgehê Enbarê bi cî dike. Berpirsên serbazî yên Amerîkî û Iraqî ji ajansa France Press re eşkere kirin Amerîka ji bo parastina serbazên xwe du batareyên Patriot gihîştine Iraq û Herêma Kurdistanê. Yek ji wan bingehê Eyn Îsayê Enbarê û yê din jî li Hewlêrê bi cî dibe. Ameje vê jî dan du batareyên din jî ku vê têne û niha Ne gihîştine Iraqê û ne diyar e jî dê ku werin danîn. Ev jêderên serbazî diyar dikin berpirsên Iraqê bi vê gava Amerîkayê dilgiran bûne û tirsa wan ew e danîna Patriot bi sedema bandora Îranê ye. Amerîka hejmara serbazê xwe li Iraqê kêm bike û ev jî ji bo ragirtina balansê û sarkirina bandora Îranê. Berdevkê Pentagonê derbarê armanca wê yekê de jî got, ji bo pabendbûna Amerîka û hevpeymanan ji bo têkbirina DAIŞ'ê û piştgiriya aramî û ewlehiya Iraqê jî kir. Serokwezîrê Iraqê yê ji karvekişayê Adil Abdulheydî ser bicîkirina sîstêman berevaniya esmanî Patriot Iraqê ji Wezîrê Berevaniya Amerîkayê Mark Esper re nameyek şandiye û tê de daxwaz kiriye ev biryar were paşxistin. Gorî zanyariyan nameyê de Abdulheydî li ser biryara Amerîka ya bicîkirina Patriotan li baregeha Eyn El Esed û baregeha Herîr ya Hewlêrê ji Esper re wiha gotiye. Em dizanin ku sîstêma Patriotan ku hûn dixwazin bînin Iraqê parastina li dijî êrîşan e. Lê belê ev biryar wê di serî de bandorê li ser ewlehiya Iraqê, herêmê û hêzên Amerîkî bike. Eger mebesta bi danîna Patriotan hicûm be, wê aliyê din mîlîsên girêdayê Îranê jî sîstêmên cuda yên parastinê dabîn bikin, dê ev krîzê kûrtir bike û ji kontrolê derxe. Wezareta Tenduristiya Îranê pêşemê du dê Nîsanî ragihand, 124 kesên din 24 demjmarên borî de bi sedema nexweşiya koronayê jiyana xwe ji dest dane û bi vî awayî hejmara kesên ku bi Îranê bi Covid 19 mirine gihîştine 3360 kesan. Her wiha 2875 kesên din jî bi koronayê ketine û hejmara gihîştî ya tûşbûyan li Îranê gihîşte 50468 kesan. Li gorî Wezareta Tenduristiya Îranê heta niha 16,000 û 711 kes tûşbûyên korona li Îranê baş bûne û bo malên xwe hatine şandin. Berdevkê Wezareta Tenduristiya Îranê destnîşan kir ku rewşa tenduristiya 3956 kes nexweşên koronayê jî xirab e. Wezîrê Tenduristiyê yê Îranê ragihandibû, heta niha li seranserî welat nêzîkî 67 mîlyon kesan beşdarî proseya xwe îzolasyonê de kirine. Zanîngeha Bijîşkî ya Parêzgeha Urmiyê ragihand ku di 24 saetên derbasbûyî de ti kesekî vîrusa koronayê li wê parêzgehê canê xwe ji dest nedaye. Li gorî daxuyaniya Serokê Zanîngeha Bijîşkî ya Urmiyê, 24 saetên dawiyê de 33 kesên din li wê parêzgehê tûşî koronayê bûne. Vê yekê hejmara wan kesên tûşî vîrusê gihîşt 648 kesan. Her wiha heya niha 53 kesan jî koronayê canê xwe ji dest dane. Serokê Zanîngeha Bijîşkî ya Urmiyê dibêje jî heya niha 362 kesên tûşbûyên koronayê rewşa wan baş bûye û vegeriyane malê. Çar parêzgehê din yê Rojhilatê Kurdistanê hatin ragihandin. Parêzgehê Sinê sê kesên din bi sedema koronayê canê xwe ji dest dane û her sê jî ji bajarê Seqisê bûn. Hejmara qurbaniyê li vê parêzgehê bûye 51 kes û hejmara tûşbûyên koronayê jî gihîşte 404 kesan û rewşa 110 kesan jî baş bûye. Parêzgehê Loristanê sê kesên din canê xwe ji dest dan, 43 kesên din jî tûşî koronayê bûn. Hejmara can ji dest danê gihîşte. 48 kesan û hejmara tûşbûyên koronayê li Loristanê bûye 680 kes. Her wiha li vê parêzgehê rewşa 91 kesan baş bûye. Parêzgehê Îlamê jî sê kesên din canê xwe ji dest dan, 14 kesên din tûşî koronayê bûne. Hejmara miriyan gihîştî bûye 24 kes. Hejmara tûşbûyên koronayê jî Îlamê gihîşte 274 kesan, 150 kes jî rewşa wan baş bûye. Parêzgehê Kermanşahê jî car destberdana kesekî bi koronayê hebûye û pênc kesên din jî tûş bûne. Hejmara car destdanê bûye 27 kes û hejmara tûşbûyên jî gihîştiye 213 kesan û 51 kes jî rewşa wan baş bûye. Li bajarê Urmiyê yê Rojhilatê Kurdistanê yekemî car zarokekî tûşbûyî koronayê ji dayik bû ku dayika heman zarokî bi xwe jî koronayê ketibû. Serokê Zanîngehê Zanistên Bijîşkî ya Urmiyê Doktor Cewad Agazade yek eşkere kir û ragihand, ev zarok çend roj berî niha dayikekê hate dinê ku koronayê ketiye. Gor Îrnayê Cewad Agazade herva daxuya kirin, hem zaroka sava hem jî dayik di bin çavdêriya bijîşka de ne û rewşa tenduristiya wan heta niha baş e û proseya dermankirina wan berdewam e. Ev yekemîn car tûşbûna zarokekî nû ji dayikbûyî Rojhilatê Kurdistanê ye ku hatiye tomarkirin. Serokkomarê Îranê Hesen Ruhanî got Amerîkayê teyama belavbûna vîrusa koronayê de berdewamkirina dorbêçên ser Îranê firsendeke dîrokî ya lêborînxwestinê ji dest daye. Li gorî nûçeyê Reutersê Ruhanî civîna kabîneta xwe de axivî û diyar kir ku dorbêç û embargoyên ser Îranê zirar nedaye têkoşîna wan ya li dijî vîrusa koronayê. Ruhanî got ev ji bo lêborînxwestina Amerîkayê ji bo rakirina dorbêçên neheqî firsendeke mezin bû. Li Îranê li gorî rapora vîrusa korona ya cûre nû Covid 19 ku zanyarên Zanîngehê Teknîkî ya Şerîfê amade kirine, eger karantîn neyê cîbicîkirin û mirov pabendê rênimayên derbarê vîrusê de nebin, dibe ku li vî welatî ji ber vîrusê 3 mîlyon 500 hezar mirov canê xwe ji dest bidin. Rapor ji aliyê heyateke zanistî ya ku ji akademîsyanên Zanîngehê Teknîkî ya Şerîfê bi serokatiya Profesor Elî Naqî Meşayexî pêk tê hatiye amadekirin û ser malpera nûçeyan ya Tînê hat belavkirin. Raporê de derbarê bandorên vîrusa koronayê de sê senaryo hatin îdiakirin. Bajarê Wuhanê yê Çînê ku cihê derketina vîrusa koronayê bû, careke din hêdî hêdî jiyan asayî dibe û xelk ji malên xwe derdikevin û diçin bazaran. Bajarê Wuhanê ev cihê yê vîrusa koronayê lê peyda bûye û ev bo dema hefteyekê ye ti kesek li vê derî tûşî vîrusa koronayê nebûne. Nişteciyên Wuhanê du mehan di malên xwe de man û bajarê van hat daxistin. Niha ku deriyên jiyanê careke din bo van hatine vekirin û ev diçin kar û xwestekên xwe bi cî tînin. Tevî ku li bajarê Wuhanê jiyana 11 mîlyon kesî careke din asayî dibe lê hêj xelkê vê ji vîrusa koronayê ditirsin. Ji ber vê yekê dema ji bo bazarkirinê ji malên xwe derdikevin pabendî rênimayên tenduristiyê dibin. Vîrusa koronayê dawiya sala 2019 li bajarê Wuhanê ya Çînê derket û piştî çar mehan hejmara tûşbûyên Covid 19 cîhanê gelek nemaye mîlyonek derbas bike. Ev demekê daye ku mirov dikare bêje koronavîrus Çînê de nemaye. Hefteya borî Al Jazeera ragihand serokê berê yê Kongoyê Jacques Lombi Opango ji koronavîrus miriye. Lombi Opango di 81 saliya xwe de Parîsê vefat kir. Wî serokatiya Kongoyê ji 1977 heta 1979 kir. Sala 1997 ve ev koçberî li Fransayê bû. Li gorî biryara ku di şevê şêla serderê Moskowayê Sergey Sobyanin ve hat ragihandin, li Moskowê ji bo pêşgirtin li belavbûna koronavîrusê qonaxa karantînê dest pê kir. Nişteciyên bajêr tenê dikarin biçin nêzîktirîn market û dermanxanayên. Serekwezîrê Rûsyayê jî Mîxaîl Mîşûstîn mînaka Moskowê li hemû herêmên Rûsyayê bê sepandin got. Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn roja şemiya hefteya borî ragihandibû ku welatî vê hefteyê kar nakin lê dîsa jî mûçeyên xwe verbikin. Heya niha Rûsyê 3600 kes koronavîrusê ketine rva mirina 24 kesan hatiye qeydkirin. Zêdetir ji 1500 kesî bûyarên tûşbûnê li Moskowê ne. Rûsyayê ji ber binpêkirina karantînê ceza hate sepandin. Hikûmeta Rûsyê biryarnamaya girankirina cezayê ji ber binpêkirina karantînê pesend kir. Serekwezîrê Rûsyê Mîxaîl Mîşûstîn ragihand ku armanca sereke kêmkirina belavkirina koronavîrusê. Koşka Serokatiya Rûsyayê Kremlînê têkildarî dengên derbarê tûşbûna Vladimîr Pûtîn vîrusa koronayê de daxênî da û ragihand ev gotin û zanyarî ne rast in û Pûtîn vîrusê neketiye. Kremlin diyar kir piştî civîna Pûtîn li gel rêveberê nexweşxanaya taybet koronayê li Moskowê, testkirina koronayê ji Pûtîn re hatiye kirin lê belê red kir ku serokê Rûsyê bi Covid 19 ketibe. Ev yek demekê de ku rêveberê nexweşxanaya taybet koronayê li Moskowê tûşî koronayê bûye. Hefteya borî rêveberê nexweşxanaya taybet koronayê li gel Vladîmîr Pûtîn civiyabû. Wezîrê Tenduristiyê yê Tirkiyeyê ragihand ku 63 kesên din ji ber vîrusa korona Tirkiyeyê canê xwe ji dest dane. Vî avayî jî hejmara pêketiyan gihîşt 15,679 kesan ya miriyan gihîşt 277 kesan. Hejmara kesên ku dermankirina wan qediya û ji korona rizgar bûn gihîşt 333 kesan. Wezîrê Tenduristiyê ragihand ku 80% ji kesên ji ber vîrusa korona canê xwe ji dest dane temenê wan bi ser 60 re ye. Her wiha evî ragihand ku herî zêde pêketiyên vîrusa korona li Stenbolê hatin dîtin û pişt re jî Îzmîr û Enqerê tên. Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 50 bajarok û gund li 21 parêzgehên hatine karantînekirin. Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê Silêman Soylu eşkere kir, Hikûmeta Tirkiyê rêkarên li girtina li belavbûna vîrusa korona tundtir kir ku niha li 21 parêzgehên Tirkiyê 50 bajarok û gund hatine karantînekirin. Sextkirina rêkarên lêgirtina li belavbûna vîrusa korona li Tirkiyê piştî wê yekê di hejmara kesên li Tirkiyê bi korona ketine gihîştiye 15,679 kesan û 277 kesan jî canê xwe ji dest dane. Sêşemê saeta pênca serê sibehê nêzîkî deriyê sînor yê Gurbulak li bajarê Bazîdê ser parêzgeha Agirî ya Bakurê Kurdistanê teqînek boriya veguhastina gaza xwezayî ya Tirkî-Îranê de çêbû. Ji ber teqînê agir derket û veguhastina gaza xwezayî di vê boriyê de hat rawestandin. Demekî sedema teqînê nehatibû eşkerekirin û li navçeyên tivdîrên ewlekarî yê tund hatine wergirtin. Şehîdên bûyarê dibêjin du teqîn çêbûne û teqîna yekem demjimar saeta pêncê sibe zû çêbû û ya dinê saeta nîvê şeşê sibe zû. Ji ber teqînê zirareke kêm gihîştiye hinek barilgiran û şofêrên barilgiran jî otomobîlên xwe bi cî hiştine. Û ji cê bûyarê dûr ketine. Li gor agahiyan, bêjeyê Bazîdê nêzîkî sînorê Rojhilatê Kurdistanê xeta boriya gaza sirûştî teqiya. Piştî teqînê şewateke mezin derketiye. Li gorî nûçeyê di malpereke nêzîkî PKK'ê de PKK'ê ragihand ku teqandina boriya gaza xezayî ya di navbera Îran-Tirkiyê ji aliyê van ve û bi êrîşeke xwekujî pêk hatiye û amaje kir ku di çalakiyê de pênc otomobîlên zirxî hatine vêrankirin û zêdetirî 30 leşker mirine. Roja siviyekê Adara îsal boriya gaza xezayî ya Îran-Tirkiyê ku gaza Îranê derbazî Tirkiyê dike û li kêleka deriyê sînorî yê Gurbulak Bazirgan re derbas dibe teqiya û ji ber vê jenartina gazê bo demekê rewestiya. PKK daye zanîn gerîlayeke van ya bi navê Revşan Aşkere ev êrîşa xwekujî kiriye û amaje kir ku wê bi xwe re 30 serbazên Tirkiyê kuştin. Di encama teqînê de pênc wesayît temam wêran bûn û zêdeyî 30 leşker hatin kuştin û bi dehan leşker jî birîndar bûn. Artêşa Tirkî karwaneke din ya serbazî şanda parêzgeha Îdlîbê ya li bakurê Sûriyê. Gor çavkaniyên xwecî şeva duşeman biharî karwaneke serbazî ya artêşa Tirkî deriyê Kefer Losîn ya li bakurê Îdlîbê re derbasî nav xaka Sûriyê bûye. Gor heman çavkaniyên xwecî karwana artêşa Tirkî şejmarek otomobîlên serbazî û zirêpoşan pêk hatiye. Ev hêz li ser xalên artêşa Tirkî li bakurê rojavayê Sûriyê tên dabeşkirin. Ji dema Destpêkirina êrîşa Îdlîbê ve û tevî agirbesta ragihandinê ya di navbera Rûsyayê û Tirkiyeyê de Tirkiye berdewamî hêzên zêdetir dişîne nav xaka Sûriyê û hejmara xalên serbazî yên Tirkiyê navçeyê gihîştiye zêdetir 50 xalan. Du firokeyên bêfirokan yê Tirkiyê nêzîkî Terablusa paytext ji aliyê hêzên Xelîfê Heftar ve hatin şkênandin. Artêşa Niştîmanî ya Lîbyayê ku Xelîfê Hefter serokatiya vê dike ragihand. Hêzên wan karine firokeyeke bê firokvan ya Tirkiyê li nêzîkî Terablusê berî bigihîje armancê xwe bixe xwarê. Berî vê bi çend saetan jî hêzên Xelîfeyê ragiyandibûn sîstema wan ya berevaniyê kariye firokeyeke din ya Tirkiyê ya bê firokvan li başûrê Terablusê bike xwarê. Lîbya şêla du hikûmetan ve tê birêvebirin. Her çend Netewên Yekgirtî hikûmeta Fayîz Serac nas dike, Parlemana Lîbya jî binxwazî di bin kontrola Xelîfe Hefter de ye. Tirkiye bi armanca piştevanîkirina hikûmeta Serac, hêzên artêşa Tirkiyê û hezaran çekdarên opozîsyona Sûriyê şandine Lîbyayê. Piştî ku goristana Qubê Hesen Begê yê Kurdên Êzdî li navçeya Nisêbînê ya Mêrdînê Bakurê Kurdistanê rastî êrîşê hat, Hereketa Azadî û Parlamentera Partî Demokrat ya Gelan Feleknas Uça li hemberî êrîşê bertekên xwe nîşan dan û ev êrîş şermezar kirin. Li gundê Mezra Mehoka ya navçeya Nisêbînê 27 Adarê de çend kesan Nasnameya wan nehate zanîn êrîşê goristana Qubê Hesen Begê Êzdiya ya 300 salî kirin. Kevrên goristanan û mermerên ku navên kesên jiyana xwe ji dest dane ser nivîsê şikênandin û hinek sîmbolên Êzîdiyan jî perçe kirin. Di nava van sîmbolên Êzdiyan ku hatin perçekirin de sîmbolên pîrozê weke Rojê û Melekê Tawûs jî hene. Parlamentera HDP'ê ya Êlehê Feleknas Uça di xênîkê nivîskî êrîşa dijî goristana Qubê Hesen Begê Êzîdî şermezar kir û êrîş wekî dijî mirovayê bi nav kir. Feleknas Uça diyar kir ku ev ne êrîşa yekemîn e, hemberî goristanên Êzdiyan gelek carên din gorên Êzdiyan hatine talankirin û got, Bila rêzê li goristan û miriyên me bigirin. Berê jî êrîşî goristanên Êzdiyan kirin, lê êrîşkar nehatin dîtin û darizandin û herwiha lêkolîn derbarê vê mijarê de jî nehatin bersîv danîn. Lama êrîşên li dijî gelê Êzdî bûye cihê dilgiranî û fikaran. Di berdewamiya doxînî de Uça bi bîr xist ku Kurdên Êzdî dîrokê de gelek caran ji ber çand, ziman û baweriya xwe rastî fermanan hatine û wiha pê de çû, Êzdî li ser axa xwe xwe li ewleyî de nabînin. Êrîşên vî rengî dibe sedema gelê Êzdî bikeve nava fikaran. Êzdî li ser vê axê gelê herî kevnar e. Erka dewletê ya bingehîn ev e ku rê li pêş van êrîşan bigire. Her wiha Hereketa Azadî jî xirabkirina goristanên Kurdên Êzdî şermezar kir û ragihand ev yek dijî exlaqê netewa Kurd e. Hereketa Îslamî ya Kurdistanê derbarê rûxandina goristanên Kurdên Êzdî de doxînîk belav kir û tekez kir, li gel ku tu cihê van êrîşan tu olan de nîne ev rewşeke li dijî exlaqê netewa Kurd e jî. Doxînî Hereketa Azadî amaje bi vê jî hatiye kirin, bi hezaran sal e hemû bawerî û mezhebên din biratî li Kurdistanê dijîn û daxweş hemû hizb û rêxistinên civaka sivîl hatiye kirin ku destwerdanê di vê bûyarê de jî mirov bikin û ji bo ku dubare nebin û hesasiyeta pêwîst bê nîşandan. Her wiha Hereketa Azadî êrîşê bi vî rengî şermezar dike û tekez dike ku ev dê gel civaka Kurdên Êzdî ye û her wiha goristana Êzdiyan Qubîna Elihê roja 27 vê meyê hatibû rûxandin. Li herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar ya li El-Newzad yên girêdayê Tirkiyê çend jinên Kurd girtine ku ji sê ji wan Kurdên Êzdî ne. Ji nav gundê Birc Evdalo çekdarên grûpa El-Newzad keçeke 20 salî û diya wê ya 48 salî girtine. Rêveberê Saziya Êzdiyan li herêma Efrînê Elî Îso zanyariyên nû derbarê sê jinên Êzdiyan de ku li herêma Efrînê hatine girtin ragihand. Xezala Betal ji gundê Birc Evdalo ye, temenê wê nêzîkî 20 salî ye. Roja 5 Adara 2020an hatiye girtin. Ev li ser destê grûpeke çekdar hatiye girtin û niha li zîndaneke Cindirêsê girtiye. Elî Îso diyar kir ku Gulê Hesen jî gundê Birc Evdalo ye û ev li ser destê grûpa Hemzat hatiye girtin û got temenê Gulê Hesen 48 sal in, diya Xezal e. Roja 10 Adara 2020an hatiye girtin û gundê Birc Evdalo girtiye. Gotina Elî Îso keçeke Êzdî jî Arîn Dilî Hesen gundê Kîmarê ye. Temenê wê 21 sal in roja 27 Sibata 2020an ser destê grûpa Hemzat hatiye girtin. Her wek keçê 21 salî ji aliyê grûpa navborî ve ji 27 Sibatê ve hatiye girtin. Derbarê girtina jinên Êzdî li ser destê grûpên çekdar, Rêveberê Saziya Êzdiyan dibêje, Bêdengî li hember girtina jinan derfetê dide çekdaran bi kirinên xwe zêde bikin. Çavkaniyên ku ji nava Efrînê diyar dikin, armanca girtina jinan wergirtina pereyên pir ji kes û karên wan e. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsên hefteyekê ji her çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diasporayê her va nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoya Teze Bêlas Tûrkî ye. Guhdarên ezîz di vê rewşa pandemiyê de ji kerema xwe miqatî xwe bin, miqatî neferê mala xwe bin û pêbendî rênimayên Wezareta Tenduristiya welatê xwe bin. Hetanî veşana nû bimîn di nava xêr û xweşiyê de.